Dema xweş be bînerên hêja îro yekê mijdar 2021 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja ji bo pêşî li guherîna rewşa avhewayê were girtin û pileya germahiyê di bin 1.5 de were girtin. Lîderên cîhanê dicivin beriya civînê li Glasgowya Rêkxistina Hewayê ya Cîhanê texmînên xwe yên ji bo sala 2021an weşandin. Rêkxistinê got, 2021an bo yek ji heft salên herî germ yên cîhanê. Rêxistina Rewşa Hewayî ya Cîhanî WOMO di destpêka Konferansa Avhewayê ya Cîhanê ya li Glasgowê de texmînên xwe yên ji bo rewşa heyî parve kir. Rêxistinê diyar kir ku îsal wê bibe yek ji heft salên herî germ ên dîroka nêze. Îsal bûyera hewayê ya La Nîna ku çend salan careke rû dide, destpêkê bandoreke cemidandinê kir. Rêxistinê li gorî daneyên ku heta dawiya meha Îlonê pîva, îsal ji 1850 heta 1900î di ser asta 1.09 pile ya germahiya global de tê hesibandin. Sala herî germ a heta niha bi 1.2 pileyî sala 2016 bû. Piştre jî salên 2019 û 2020 bû salên herî germ. Lê cudahiya navbera her sê salan ew qasî kêm e ku zehmet e mirov wan bixe rêzê. Bandora guhertina avhewayê li gelek deveran xwe nîşan da. Ji dema qeydkirinê ve yekem car li cihê herî bilind ê qeşa Gronlandê li şûna berfê baranê lê kir. Li Rojavayê Amerîka û Kanadayê pêla germahiya global germahî bi şeş pileyî zêde kir. Li Tûnis, Sîcîlya, Spanya, Tirkiye û derdora Deryaya Spî germahî di asta rakorê de zêde bû. Her wiha li gelek deveran daristan şewitîn. Li Çîn, Ewropayê weke ku di mînaka eyaletên Nordrhein-Westfalen û Rheinland-Pfalzê hat dîtin, baraneke zêde lê kir û lehî rabû. Li başûrê Emerîkayê du salan li ser hev ziwatiyeke giran rû da. Li gorî texmînên oqyanosan heta niha 23% emîsyonên CO2 ê ji ber mirovan nît. WOMOyê bal kişand li ser encamên giran û wiha got, Ziwatî û lehî dibin sedem ku çavkaniyên dabarê yên bi milyonan mirovî ji holê rabin. Hejmara mirovên ji ber birçîbûnê dimirin zêde dibe. Bi milyonan mirov ji herêmên ku jiyan lê ne pêkan e koçber dike. Belê bînerên hêja cîhan germ dibe, çiyayên qeşayê dihele û her wiha jî hişkesaliya li gelek parzemînan jî êdî zêde dibe. Ev yek jî bi xwe re hejarbûn û birçîbûn û tevî vê yekê jî pêla koçberiyê ya li seranserê cîhanê dide zêdekirin. Ji ber vê yekê li seranserê cîhanê jî çavê her kesê li civîna COP 26an ku wê lîderê gelek welatên cîhanê lê amade bibe, çavê wan lê ye ku di encama civînê de gotinek ango encamnamek derbikeve ku êdî li seranserê cîhanê dilê her kesê xweş bibe. Armanca sereke ya ku civîna ku COP 26an ango Konferansa 26 emîn a aliyê peymanên guherîna avhewayê yê ya Netewên Yekbûyî ew e ku heta 2050an rêjeya pileya gerbûnê ya li seranserê cîhanê di asta 1.5 de were girtin ji ber ku di rewşa halî hazir ya ku heye de jî ev rewş her ku diçe hîna jî xerabtir ango Rewşa ku diçe hîna jî dide diyarkirin ew ê di nava demên pêş de jî aloziyên ku di guherîna rewşa avhewayê de zêdetir bibe. Belê ji ber vê yekê civîna COP 26 ya ku girêdaya rewşa avhewayê ya li seranserê cîhanê doh dest pê kir û wê heta duwazdehê mijdarê dewam bike. Civîn li bajarê Glasgow yê Îskoçyayê hate lidarxistin bi qasî 140 lîderên welatên li seranserê cîhanê bi şandeyên pê re Di civînê de amade bûn û beriya civînê jî gelek peyam hatin dayîn. Civîna COP 26an jî ji aliyê sazî rêkxistin û ji aliyê aktîvîstên ku di nava hewldanên ji bo guherînên rewşa avhewayê û pêşîgirtina pileya germbûnê de tevger dikin weke şansekê herî dawî yê ji bo vê yekê jî ji bo civîna COP 26an jî tê dîtin û li ser vê yekê jî xebateke pir zêde tê dayîn û herî dawiyê jî Serokwezîrê Îngilîstanê Boris Johnson jî doh di dema destpêkirina civînê de jî ragihand ku ev şansê dawî û ji bo vê yekê lîderê 140 welatan jî hişyar kiribû. Belê ev rewşa herî zêde ya bi kêmkirina emisyonan ya gaza sera ya ku li seranserê cîhanê û karbondoksît ya ku dibe sedema ku pileya germbûn û guherîna rewşa avhewayê ya li seranserê cîhanê jî zêde bibe. Ji bo gihiştina 1.5 pileyeke kêmkirina emisyonên gaza sera ya heta 2030 bi qasî ji sedan 55ê divê were kêmkirin. Ji sedan 80 welatên berpirsyarên gaza serayê jî welatên G20 ango beriya du rojan civîna wan jî hatibû lidarxistin. Her wiha Dewletên Yekbûyên Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Îngilîstanê soza wê yekê dabûn ku heta sala 2050an wê êdî gaza karbondoksîd ango gaza sar ya emisyona ku dibe sedema ku guherîn ango germbûna pileya cîhanê jî heta 2050an sifir bikin. Arman her Heman armancê ji aliyê Çîn û Rûsyayê jî her çiqasî tevlî civîna ku G20an jî nebûn lê wan jî got heta sala 2060an ew ê karibin ev pileya rêjeya karbondoksîd ango emisyonên gaza serayê ya li welatên xwe bigihînin asta sifrê. Belê ya her wiha herî dawiyê jî yek ji xeterî û metirsîn herî sereke ger ku hat Welatên ku me qalê wan kirî û ev sozên ku dane jî pêk neyênin wê çi metirsiyên sereke li seranserê cîhanê derbikevin. Bilê di nava deh salên dawî yên ku bûne salên herî germ yên cîhanê her wiha 18 coreyên kêzikan yên ku li seranserê cîhanê ger ku pileya germahiyê ji yek point pêncan neyê sinûrdarkirin bi qasî du pileyan derbikeve wê ji sedan 18 coreyên kêzikan ji sedan şazdeyên her wiha şînkatî Ji sedan heşt famîleya mazmaskan û heta sala 2050 jî tê texmîkirin li gorî rêxistinên cîhanî yên hem koçberî hem yên xurekan dibêje ji ber hişkesaliya ku li seranserê cîhanê derdikeve bi qasî yek milyar kes wê ji cih û warê xwe jî koçber bibin. Ji ber vê yekê weke ku di destpêkê me got çavê cîhanê li civîna lîderan ya COP 26 a ku doh dest pê kirî û wê heta duwazdehê mijdarê dewam bike. Belê me got yek ji sedema sereke ya ku ev rewşa guherîna avhewaya ya ku li cîhanê çêdibe û karbondoksîta ku ji bo fezayê tê şandin ji aliyê welatên G20 ango 80% berpirsyariya van welatan e. Li ser vê yekê jî welatên G20 di civîna xwe ya dawiyê de ragihandin ku emisyonên karbondoksîtê wê kêm bikin lê aktîvîstên cîhanê dibêjin ku. Peyama ku ji civîna G20 hate dayîn ji bo civîna ku Cop 26 an geleke lewaz bû. Civîna welatên G20 ya li paytexta Îtalya Roma pêk hatî piştî du rojan bi dawî bû. Civîna ku siyê Cotmehê dest pê kirî duh bi daxuyaniyekê bi dawî bû. Yek ji armanca sereke ya civînê sînordarkirina germahiya bi yek bêhnok pênc pileyî bû. Ji ber ku 80% belavbûna gaza sera ya cîhanî ji aliyê welatên G20 ve pêk tê. Ev welat ji bo sifirkirina karbonê civiyan, lê careke din ji armanca xwe pir dûr man. Encama G20 wekî mifteya serkeftina civîna avhewayê ya Neteweyên Yekbûyî ku îro li Glasgow ya Skoçyayê dest pê kirî tê dîtin. Small and medium enterprises are the bedrock of many of our countries, including my own. Serokwezîrê Îtalya Mario Draghi piştî civînê daxuyaniyeke çapemeniyê da. Mario Draghi diyar kir ku ji bo alîkariya welatên aboriya wan lawaz û sînordarkirina germahiya bi yek bi hinok pênc pileyî re wê 609 milyar dolar alîkarî bikin. Draghi got, Ev cara yekem e ku welatên G20 soz didin ku bigihêjin armanca xwe ya germbûna gerdûnî Di binê yek bêhnok pênc pileyî re di dema ku diplomat diyar dikin ku zimanekî ji Peymana Parîsê tundtir hatiye bikaranîn, çalakvan jî encamnameya civînê bi qelsbûnê rexne dikin. Belê her di navbera Washington û Enqereyê de aloziyên leşkerî û siyasî her du welat anîbûn pêşberî hevdu di civîna Biden û Erdogan ya li Romayê de ev yek careke din derketibû pêş. Erdogan her çiqas îdia dike ku civîn erênî bû lê ji Koşka Spî daxuyaniyên cuda derketin. Koşka Spî ragihand ku Biden ji Erdogan re gotiye ji bo firotina F-16yan demek diyarker pêwîst e. Hêviyên Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan ya ji bo hevdîtinekê li gel Serokê Amerîkayê Joe Biden li Roma pêk hate. Erdogan piştî civîna ku di lûtkeya G20 a li Romayê hat kirin de wiha got, Ji bo radestkirina F-16 yê nû min Biden erênî dît. Piştî axaftinên Erdogan ji Koşka Spî jî daxuyaniyeke mîna bersivê hat. Di daxuyaniya Koşka Spî de wiha hat gotin. Serok Biden hevkariya me ya parastin û girîngiya Tirkiyeyê ya weke endameke NATO'yê dubare kir. Di heman demê de li ser hebûna sîstema parastina hewayî ya S 400 an ku li Tirkiyeyê ne jî fikarên xwe aniye ziman. Hat diyarkirin ku Biden di hevdîtina ku bi rojan piştî aloziya di navbera Amerîka û Tirkiyê ya ji ber krîza deh balyozan hat lidarxistin de, pirsgirêka mafên mirovan jî aniye ziman. Di daxuyaniya piştî hevdîtinê de Serokkomariya Tirkiyeyê jî diyar kir ku her du welatan biryar dane ku mekanîzmeyeke hevbeş ji bo zêdetir xurtkirina peywendiyên xwe ava bikin. Erdogan di daxuyaniya xwe ya çapemeniya roja Yekşemê de wiha got. Wekî ku hûn dizanin ji bo ev sî û pêncan yek milyar û 400 milyon dolar pere hat dayîn. Me bal kişand ser wê yekê ku em ê çawa karibin vê projeyê ber bi pozîsyonekî baş ve bibin. Di ser de me zêdetir bal kişand ser ev şazdeyan. Mijara nûjenkirina yên li cem me an dayîna ev şazdeyan nû ket rojevê. Ji bo Biden gotina dawî li ser firoteke wiha bêje, divê em firot destpêkê di kongreyê de were erêkirin. Krîza dîplomasiya navbera Tirkiye û welatên Rojavayî de hîna yek ji mijarên sereke yên têne nîqaşkirin e. Her çiqasî Serokkomarê Tirkiye Erdogan dibêje dîplomatan gav paş de avêtiye jî lê ev yek ji aliyê welatên Rojavayî ve tê redkirin. Serokwezîrê Holandayê Mark Rutte li ser krîza deh sefîran a bi dewleta Tirkiyeyê re bû sedemê aloziyan diyar kir ku sefîran gav bi şon ve neavêtine. Serokwezîrê Hollandayê li Romayê di lotkeya G20 a roja Yekşemê de bi Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan re li ser mijara sefîran bûye krîz axivî. Ji ber ku deh sefîrên welatan daxwaza berdana Osman Kavala kiribû, bûbû sedema krîzê. Serokwezîrê Holandayê Rutte destnîşan kir ku sefîran gav bi şonve neavêtine. Rutte got, Holanda ji bo balê bikişîne li ser biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê biryara Erdogan xist. Divê divê bihizire ne ku ne ku têkilî karên hundirîn bibin bal dikişîne li ser nirxên gerdûnî. Sibe roj jî di bi domdarî em ê vê yekê bikin. Ev ji parçeyeke ji têkiliyên dualî ne. I don't mind meeting with Vladimir Putin by the two presidents. Belê her diyar e krîza peymana AUKUS ya zû bi zû jî bi dawî nabe. Serokwezîrê Awustralya Scott Morrison gotibû, Beriya peymana keştiyan bi na ya bin av ya li gel Dewletên Yekbûn Amerîka û Îngilîstanê bi Franseyê ew agahdar kiriye. Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron jî ev yek red kir û got, Morrison derewan li min kir. Macron di lûtkeya lîderên a G20 ya li paytexta Îtalya Romê hate lidarxistin de bersiva pirsên derbarê krîza keştiya bin av ya navbera Awustralya û Fransayê da. Li ser pirsa ma hûn difikirin ku Scott Morrison derew li we kiriye Macron got, Ez ne tenê difikirim ku Morrison derew dike lê ji vê yekê piştrast im. Macron diyar kir ku ew bi rayedarên Awustralyayê re di nava danûstandinan de ne û wê bi demê re rewş zelaltir bibe. Macron diyar kir ku ew ê rêzê dide Awustralya û gelê wê pêwist e ev rêzdayîn jî beramberî hev be. Serokê Amerîkayê Joe Biden, Serokwezîrê Îngilîstanê Boris Johnson û Serokwezîrê Awustralya Scott Morrison 15 Îlonê peymana parastinê mor kirin. Li gorî peymanê, Awustralya wê karibe bibe xwediyê heşt keştiyên bin avê yên enerjiya nukleerî. Her sê welatan îdia kirin ku armanca wan ji peymana bin aviya AUKUSê peydakirina aramiya li herêma Hînd-Pasîfîkê ye. Belê em bi Yemenê dewam bikin li herêma Meyrib ya Yemenê careke din şer gur bûye hêzên Hûsiyan bi dijwarî herêm dane ber topan di encama êrişa li başûrê herêmê de zarok û jin jî di nav de 39 kes mirin û bi dehan jî birîndar bûn. Hikûmeta Yemenê ragihand Hûsiyan bi mûşekên balîstîk êrişî gundê El Amûd ê Coba ya başûrê Meyrebê kir. Li gorî daneyên destpêkê hate gotin 29 kes mirine. Bi derbasbûna demê re agahiyên nû yên li ser rewşa li herêmê hatin parvekirin û hate gotin jin û zarok di nav de 39 kes mirine û bi dehan jî birîndar bûne. Wezîrê Ragihandinê yê Yemenê Muemmer El Ryanî jî li ser rûpela xwe ya Twitterê diyar kir ku mûşek li mizgefta Dar El Hedîs ên herêma El Amûd a tijî şênî û koçberin ket. 28 ê Cotmeyê jî Hûsiyan êrişî mala şêxê qebileyekê kir û ku alîgirê hikûmetê ye. Di encamê de 13 kes hatibûn kuştin. Hûsiyan ji bo ku bajarê Meyrebê kontrol bikin di meha Sibatê de êrişeke berfireh dabûn destpêkirin. Koalîsyona Erebî ya ku bi pêşengtiya Erebîstana Siûdî ji sala 2015an û vir ve li dijî hêzên Hûsiyên piştgiriya ji Îranê dikin jî êrişan pêk tînin. Li dijî darbeya leşkerî ya Sûdanê hêrsa gel zêde dibe, artêşa darbekar jî bi êriş û girtinê hewl dide gel çavtirsandî bike. Di vê navberê de li ser fermana Serokê Artêşê Abdulfeteh Burhan berpirsên partiyên Kongreya Netewî ku hatibûn berdan dîsa ketin zindanê. Dawiya hefteyê li di serî de li paytext Xertûm li gelek bajaran bi hezaran Sûdanî li dijî darbeya leşkerî rabûn. Roja Şemiyê ji ber destwerdana leşkeran sê xwepêşandêr hatin kuştin. Tevî zextan jî hêrsa gel kêm nabe. Artêşa darbekar jî bi girtin û gefxwarinê hewl dide pêşî li nerazîbûnên gel bigire. Di vê navberê de rayedarên artêşê eşkere kirin ku endamên Partiya Kongreya Netewî yên hatibûn berdan careke din hatin girtin. Endamên vê partiyê dema hilweşîna rejim Omer El Beşîr hatibûn girtin. Ev yek li ser fermana Serokê Artêşê Abdulfeteh Burhan pêk hat. Li aliyeke din şandeyeke ji hikûmeta Başûrê Sûdanê li gel Abdulfeteh Burhan kom bûn. Şandeya Başûrê Sûdanê ragihand ku ji bo çareserkirina aloziyên herî ew dixwazin bibin navbeynkar. Her wiha bang li aliyên nakok hate kirin da ku li Peymana Aştiyê ya Cotmeha 2020 jî vegerin. Li ser heman mijarê ajansa Rûsê Sputnikê îdia kir ku serokê artêşê gotiye ew dixwazin Abdullah Hemdok cihê xwe di rêveberiya nû de jî bigirin. Berê bînerê hêja nûçeyên me yên canê li vir bi dawî dibin û heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.